Piştevanî kirina Serok Barzanî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê û daxwazkirina mafên xwe di nava Sûriyeyê çi di qonaxa veguhêz çi jî Sûriya paşeroj de êdî berdewam hatiye kirin ji bo ku pêkvejiyan û berqerara di nava Sûriyeyê de di berjewendiya Kurdan jî de be weke berê mafên wan neyêne xwarin. Vê mijarê û vê piştevaniyê digel Berêz Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Dusseldorf awekî rasta xwe dê digel me de me bihesîn. Berêz Ehmed gelek spas ku hûn digel me de ne. Carê heta çi rade ev piştevanî ji bo Kurda ji aliyê Serok Barzanî ve giring e, ne cara yekê ye ku berdewam tekezî li ser vê piştevaniyê kiriye. Ji bo bi yek helwêstî daxwaza mafên Kurda bête kirin, yek rêzî hebit. Silav û rêz ji we re kak Dar û hemû temaşevanê Kurdistan 24. Di serî de yek rêziya Kurda stratejîk e ji me re ku gotina me û gotara me li himber kesê ku yanî em di dewletekê ne bi wan re şirîk in, divê gotina Kurda yek be li hemû devera ne tenê himber desthilata nû a xweguhêz. Piştgirî ji derve û ji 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 aliyê Kurdistanî tiştekî mesîrî ye bi rastî. Em gelek spasiya Serok Mesûd û sergirayeta Başûrî Kurdistan dike ku bi gelek cidî bi alîkare hevkariya navnetewî ku kar kirin bi serê çend meha ku vî konferansê 26 ê Nîsanê li dar keve hemû aliyê nakok di hundirê tevgera me yî Rojavayê Kurdistan konferansekî dîrokî çêbike û her wiha serkeftî û Kurd li her çar parçeyê Kurdistan dilşad kirin û dijminê Kurda jî naqûsa xeterê ji wan re lê kir ji ber ku gelek zikreş in û naxwazin gotara Kurda bibe yek. Li tersî wan divê Kurd bi lez vê encamê vê civînê pêk bînin, lîcanê xwe yî muxtas lijna diyalogê bi hikûmeta veguhêz bi lez çêbike, di baweriya min de dereng manin ev serê zêdî 10-12 roja dirêj kir piştî piştî vê civînê. Baş e, di qonaxa veguhêz ya Sûriyê de heta çi rade ya giring e, êdî giringî bi vê piştevaniya Serok Barzanî bo yekrêziyê û yekhelwestiyê bête dan. Taybetî jî qonaxa veguhêz ya Sûriyê ku nûke jî pirsgirêk û aloziyên wê gel gelek pêkhateya zêde ne ku çi cara ew hizir neyête kirin Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi tenê ne û bi taybetî jî di rewşê Tusayê derbas kesayetî û karakterên ku li ser asta Rojhilata Naverast karîgeriya wan a heye yên weke Serok Barzanî piştgiriyê didin. Belê ew yanî hûn dizanin ku siyaseta navnetewî hatî guhertin û muadela siyasî li herema me gelek hatî guhertin. Rejîma Esed ruxiya mihwerê Îranê destekê wê hat şikenandin li herema me û li ser dorên ew kesê din ku man. Ji guhertinê gelek mezin kak Şivan bûbûr gava din min navê te bi şaş got. Yanî di guhertinê gelek mezin çêdibin pêwîstbûna yekbûna Kurda li Rojavayê Kurdistan û bi piştgirtiya her çar parçeyê Kurdistanê jê re nîşaneke zanebûna netewî di nav tevgera me yî Kurdistanî de pir bilind û tersî wê merhela destpêka sedsaliya bîsta de. Sedsaliya 21ê de ev nemûzîc em didin tevî ku Kurd nakok in lê karin bibin yek ji bo çara serê miletê xwe bi dest bin. Baş e, ya hey piştevanîkirin ya hey jî sepandina ra û boçûneke aliyekê siyasî li ser parçeyeke Kurdistanê her aliyek bid. Eva Serok Barzanî dikit heta çi rade karîgeriya wê baştir e ku hem pirêkên aştiyane pirsgirêk bêne çareserkirin hem jî piştevanî hebit. Bêyî sepandina reyeke aliyekê siyasî yê parçeyekê li ser parçeyeke din yan jî bikarînana hêzê li ser parçeyeke din yanê mebesta min bêyî destêwerdan. Helbet yanî piştgirî û destwerdan du tiştê cuda ne yanî. Yanî gelek spas ji serkirdayeta Hekîm li Başûrê Kurdistan ku yanî bi nazikî piştgirîk xurt dike ji bo ku ti yanî rexn neyê li ser wan ji aliyê siyaseta navnetewî û a heremî. Taybet Tirkiye yanî dizane ku ê hey bêtir tund dijî yekrêziya Kurd li Rojavayê Kurdistan. Tirkiyeyê û Îranê jî di her halî de ji bo ku yanî statûk Rojavayê Kurdistan neyê meydanê di Rojavayê di Rojhilata Navîn de dibe du statûyê destûrî yan jî yanî qanûnî ji bo du parçeyê Kurdistanê. Tebî gelek muhim e em ronayê deynin ser gotara kurdî bê çilo ser çi hatiye îtîfaqkirin. Tiştê hey muhim di baweriya min de ew e ku tekez kirinin ku îtîrafek destûrî bi hebûna miletê kurd li ser xaka xwe wek Kurdistana Rojava. Di do Kurdistana Rojava yek îdara întîxabî be, yanî emeliyen wek heremekê yanî ser îtîfaq bûnin. Îtîraf bi kultur û ziman û ew ev divê tesbît bibe. Ev xalê gelek girîng in ji bo Kurd û Kurdistanê giştî û bo Rojavayê Kurdistan. Ev gelekî ciyê serbiliziyê ye, ciyê serbilindayê ye ku em bi vê gotarê razî nin û piştgirtiya serkirdayeta Başûrê Kurdistan ji vê nerînê re Nerînên netewî bi ser dikevin, di nav kurda kurda him helîfê kurda ê ereb jî li herema me henin, ew jî kê wê yanî piştgiriyê bikin wextê ku kurd gotara wan yek be û bi yek dengî lê divê dereng nemînin û li ser tiştê biçûk ev hevalê min e divê têkeve lijnê ê din têkeve Êdin bêjin na willa ber ê min têkeve divê ev em dûrî wê bin ji bo ew ruhiyeta ku piştgirî ji vê civînê re ji vê konferansî re çêbû ew ruhiyet bi ser keve û bi lez komîtê danûstendinê bi hikûmeta yanî mueqet bidin bisînin û tişta biçesibînin di warê mafê Netewî Kurd di Rojavayê Kurdistan. Spas birêz Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Dusseldorf li gel me de bûn. Spas bi we.